Temaşevanên hêja dirojan cîgirê Serokê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Bayram Bozyel li Diyarbekirê ji mala xwe ve hate binçavkirin. Piştî binçavkirinê jî ev dirojin dadgeh wîna bangî dadgehê nakê. Rewşa girtina wî jî ji raya giştî re nehatiye eşkerekirin. Ev ê yekê bêguman karvedanên berfereh di raya giştiya Kurd de peyda kirin. Karvedanên desteserkirina cîgirê Serokê Giştiyê PSK em dê li gel Newroz Bawer endamê PSK ji Frankfurta Almanyayê bigirine destan. Dem baş kekê Newroz, kek Newroz, kek Bayram hate girtin. Heta nuha sedema girtina wî jî ne diyar e. Wekî partî hûn vê mijarê çawa dinirxînin? Bilê dem baş silav û rêz bo we û bo bîneranên hêjayê Kurdistan24. Bilê her wekû hûn jî dizanin ev demekî dirêj e endam û alîgirên Partiya Sosyalîsta Kurdistan û bi giştî ew aliyên ku bi rastî dixwazin bi rêkeke aştiyane, bi rêkeke siyasî û legal xebateke eşkireyî li dijî siyaseta nereva û povîtiya ku li gelê Kurd tê kirin dengê xwe bilind dikin. Gelek berpêk û asteng têxine pêşa wana. Heta niha gelek kadrên PSK bi vî avayê bi şeklekî gelek nebaş girtine û binçavkirine û ev tiştê ku dikin nîşana wê ye ku xebata ku PSK û hevalbendên PSK û her wisa welatparêzên ku vî demî li Kurdistanê hindek çalakiyên siyasî çandî û eşkireyî û eştiyane dikin gelek tirs û hovê dixe dilê dagirke hikûmeta desthilatdar li Tirkiyê. Kekê Newroz niha berî girtina kekê Bayram li Sêrtê kasibkarekî Kurd gava ku bi Meral Akşener re gotina Kurdistananî ziman hate binçavkirin. Piştî wê akademisyen Hifzullah Kutum ji ber ku pîrozkirina şoreşa îlonê ya pîroz anî ziman her wiha navê berzaniyê nemir wêneyê serok berzanî wêneyên pêşmerge anî bûn ziman hate binçavkirin hate girtin. Ev girtina kekê Bayram Bozyel jî tugirê dana wê bi vê pêlê ve heye ku kesên welatparêz Kurdistanî têne girtin. Bêguman rastexwe pêwendî bi vê xebatê ve heye. Vê gavê em dixwazin yanî tiştek dijî balkêş bidine ber bîroraya giştî ev demekî dirêj e ev destbikariya ku bi ser van aliyên siyasî bi taybet xeta ku neteweyî û pêgirin li ser hebûna ziman û destveînana mafên seretayiya milletê me çerçeva ku îro bi navê hukuk danîne bi xwe bi xwe evana bi vî şeklekî dixwazin berpeskîl ve derbixin û nexwazin xebata wan pêş dihare. Yani ev tişte bi hev re girêdayî ye. Her ku ew birayê Kurdvera Kurdistan ew dijî meselê xetê netewêtî ne pêş xebat û êrişa ku niha em dibînin sedemê û ev ye xebateke ber belav û ber biçav li xeteke neteweyî da diçe pêş xebateke eştiyane xebateke siyasî û legal ev bi xwe dijmin ditirsîne. Her divê çerçeveyê de dixwazim işte bipirsim kekê Newroz niha binçavkirin û girtina van mirovên welatparêz di raya giştiya Kurd li ser sosyal medyayê denge gelek mezin de heta bîr û baweriyê ku saheye ku evê deng vedanê wisa kiriye ku dewlet weke gotxwazê de silat weke godixwazê nikarê riya vê pêla mezin berfereh ya neteweyî-demokratîk Bakurê Kurdistanê jî bigire nirxandina te çawa ye? Bilê rast e. Bi rastî jî her wekû em jî dibînin dewlet dixwaze vî dergiyê ku niha hêzên niştimanperwer li Bakûra Kurdistanê dayine pêşa xwe bi şeklekî siyasî, legal, eştiyane û demokratîkî xebata xwe pêş da bibin. Ew xebata ku bo riya sivîlasyon diçe pêş
پیشاوی دخوازم بگیرن لیبلی درنگ مانه ایدی هیچ وجه نکاربن پیشاوی خباتا اشکرایی دموکراتیک و سیاسی و لگال بگیرن جبر کو هیزا نتوی هستا نتوی و دانستاندن کو وران چار قولی و پنج قولی پارتین کردستانی کل باکوری کار خباتا خودکن روزا کو دا مزراندنی هتا ایرو او گواشه او زختل سروان هیا لیبلی مجبورم پاشگاز ببن جبر کو هیچ چاره که دینین البرانبری پیلو نرازی بونو دنگ ودانا کارین لدیجی وکرده و ندموکراتیک دا هر دوی چرچوه که نوروز نها پشتی گرتنا وان مروین ولات پاریز تایبتی جی یا جیگری سروک پارتیا سوسیالیستا کردستان بایرام بوزیل yani vusatê diyar kirin ku gencên li Bakurê Kurdistanê kesayetiyên ku berê dengî wana wisa zêde dernediket niha bi dengekî berz li ser sosyal medyayê li ser kolanan li derve dibêjin ev der Kurdistan e mafê gelê Kurd dibê were qebûl kirin zimanê Kurdî dibê were pejirandin zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî Kurd statûya xwe werbigirin û doza Kurdî dozeke neteweyî-demokratîk a Kurdistaniyê ye gelo ev yek niha diyar bû ku li Bakurê Kurdistanê xeta Kurdistanî çiqas xetekî bihêz e bêguman her wekû hûn jî belkî agadarın li vê meselê çand rojak berî nihal Almanya bûyareke wisa jî çêbû hevalbendên Komkarê Partiya Sosyalîst a Kurdistan li gel dem û dezgehên sivîl û siyasî û demokratîk Almanyayê li ser konferansekê rûniştin dewleta Tirkiye li vî alî de medyayê û êriş birine ser wa endamên pesekê bi taybetî Rêzdar Mehmet Elbistan wekû aliyekî çekdarî bi rêxistinên li ser bi PKK ve nîşan didin dixwazin ew xebata ku neteweyî demokratîk sivîl û aştiyane ku pêş da diçe bêxine jêr zixt û zebra ku bi karê tekê bi kartînin wisa bêdeng bikin niha ev hevalên me ku têne girtin jî vê tometê li wan didin wekû alîgirek yan çeqek yan li bin sîbera PKK û alîkî dî didin nîşandan her kes jî dizane ew xeta neteweyî xeta Kurdistanî gelek bi aşkirayî û bi zelalî ji bo çarenivîsa netewa Kurd ji bo serweriya destkeftê di neteweyî û pêşveanîna destkeftê di bingehîya neteweyî kar û xebata xwe dikin ji bo vê yekê jî ev karê ku ew dikin bi vî avayî nikarin serkeftî bibin ji ber ku xelk şiyar bûye êdî ew xeta ku me digo xeta neteweyî ew xet êdî bi rastî ji malê derketiye keftiye nav koç û kolana her wekû ev hewalatî aşkira dibêjin vira Kurdistan e ji bo vê kê jî em ev êrişên ku tîne ser endam û alîgirên welatparêz xeta Kurdistanî xeta neteweyî û bi taybetî her wiha endamên pesekê ew me paşgez nake me dilgeş dike me bi bawerî dike em diriyeke rast dane û em ê pêş de herin ew zexta ku li ser me dikin ew êrişê tîne ser me nikaribin pêşa xeta neteweyî bigirin ev dibê her welatparêzek pişt rast bibît li Bakura Kurdistanê dewrekî dî dest pêkiriye dewra neteweyîtî dewra Kurdistanîtî dewra koç û kolana bi rêkeke siyasî aştiyane û demokratîk Tekê Newroz niha yani gava ku mirov li egerên girtinan temaşetkê niha dibêjin ji bo peyva Kurdistanê ye peyva Kurdistanê niha li Tirkiyê bi awayekî yasayî peyveke yani hiqûqiye got bê bikaranîn her wiha ev ala Kurdistanê ya ku hatiye dan birêz Hifzullah Kutûmî ji ber wê yekê hat binçavkirin hat girtin jî ala başûrê Kurdistanê welatekî federatîv ê ku gelek berpirsên Tirkiyê bi xwe dibin vê alê de di civînên fermî de rûnişne gava ku serokên Kurd seredana Tirkiye kirine bi ala Kurdistanê hatine pêşwazî kirin vê sekna hiqûqî ya ku diraya giştî de jî ew yek tê gotin ku girtina wan negirtinekî li ser bir nemayekê hiqûqî bûye girê dayê rewşakekê Bayram jî gerti bigirê desta vê seknê tu çawa dinirxîne ya desilatê ev di siyasetê de jê re dibêjin banek û du hewa
yani devleta Türkiye aliyeki ve dema ku başur em dibinin konsolos gerî wan demu dezgahê wan fermî generalê wana serok komarê wana serok wezîrê wana dana tenê wê derê bi şiklek dî û rengek dî em dibînin lê dema ku vedgerine Kurdistanê dema ku li Diyarbekirê li ala Kurdistanê dibînin yan hevalatiyek behsê Kurdistanê dike ew vedgerine ser ew hiça ku bingehê vê dewletê bingehê dewleta kemalîstiya Komara Türkiye ser enkarê hatiye damezrandin ser pişaftinê li ser nihêlanê li ser kuştinê ji bo vê yekê jî em wekî Kurd evê dibînin yani em dizanin û ev divê çê bibe jî ya muhim ev ye divê welat bi taybetî li Bakura Kurdistanê xelkê cemawerê ku vê gavê di navbera dû hêzan da mabûn terora devletê û hindek aliyê dinê ku illa yan ji min bî yan ji min nebî êdî hêzeke dî hêzeke bêdeng ku niha dengê xwe bilind dike wekû kesatiya Bayram Bozyel de jî em dibînin aliyekê nivîskariya wî aliyekê xebata wî ya bi salan e ku li wê derê jî ye û bi şiklekî ku dewlet her avayekê rêkê xebata siyasî li pêşî girtin jî lê hevalên pesekê gel partiyên diyên bira welat parêz ku xebata xwe dimeşînin wê bi vê çerçevê de biçin dewlet ji aliyekê ve dibîne ku tiştekî huquqî li cihekî dinê lê ya xwe di mala xwe de evî tiştî dike ji ber wê jî ev ne huquqî ye ne demokratîk ye ne insaniye ye lê em dizanin ku Komara Türkiye li ser çi bingehekê damezira ya îdeolojiyek Kemalizmê bi çi şeklekî xwe reng vedide kekê Newroz Bawer niha kek Bayram Bozyel navekî diyar ya siyaseta neteweyî-demokratîk li Bakurê Kurdistanê nivîskarê Kurdistan24 bixwe jî yani hûn li hêviya çi ne ji ber ku kek Bayram hîn jî derneketiye pêşiya dadgehê li gora bahweriya we gava ku hate dadgehkirin sekna dadgehê dê çi bî li beramberî kekê Bayram Bozyel Devleta Türkiye heta niha yani wekû tiştekî aşkirayî nedayine dest nikarin jî bidin yani wekû cenabê te jî got eger sedemê vê ku nav bît ev Partiya Sosyalîst a Kurdistanê bi navê Kurdistan ku bi xwe wan qebûl kiriye bi qanûna wan birfermî û heyamek berî niha jî li Diyarbekirê Partiya Sosyalîst a Kurdistan kongira xwe ya Şaxê Amedê damezrand birêve bir ji bo vê yekê jî ewana nikarin bi va tometa berçesp bikin وای اجبر کو این نتویین و این بخاطر که دی آلا کردستانی و کردستانی دیده پیشوا. آوانا دکارن احتمال اوه بیشن کو یکی جه آلیگر یعنی جه رکستنین سر بپکر کنه به وی شکلی دکارن هندک تشتا وکو بخملینن لی اوه جی دی وقت وی در باز بویا. هرکس نازدیک بایرام بوزیل و هر وها خط نتوی چقدر دوری و گوتنا چوتن. بو بیکیجی از باورم دولت و پاشگاز بج و کریار خویا ندموکراتیک و بایرام بوزیل و حوالبندین و خطا نتوی و کار و خبات خوا اشکراتر بدنگه کی بلنگتر پیشتا ببن. سپاسیاتت کم که Newroz Bawer اندامی پارتیا سوسیالیستا کردستانی کوش فرانکفورت آلمانیت میوانی گلک سپاس بو وجی رجسلاو هر بجین مالا واوا